گوندê Berêbuhar bi dîratiya nêzîkî 15 kîlometran ji bajêrê Duhokê. Sala borî, piraniya kanî û karê zûbîrên evî gundî hişik bibûn ji egerê bêbaraniyê. Ev sala, ava beşek ji van kaniyan bû jaye ve, ku berîniha dilûpa avê tê da nemabû. Mam Seîdek ji wan cûtiyaran e digel keza xamêwên tirî sohbetê diketin. Cavarê saleka pirî berhemê xumalî diketin çunke erdî aveka zûr kom kiriye. Bizna Xwedê xalo ev sala xêrî ye û baran bê minnetin û hêşta wextê baranê ma xizilêt wî tijîne înşallah çikê masî nabin. Nebtinê li gundê Berêbuhar ava kanî û karêzan bû jaye ve, belkî li hemî gundên deverê ertêr av bûyne. Ev e dîmenên kaniyên ev salan e ku parsal pitiriya van kaniyan ji ber rêja baranbarîna kêm hişik bibûn. Metirsiya hişikbûnê jî li ser hindekî dî hebûn. Lê di ev sala da û rêja baranbarîna zor bûye cihê dilxweşiya cûtiyaran û her wesa ev kaniyên henê jî bi şêweyekê berçav bû jayîne ve aveka zûra baş jê derdkevîtin. Ev e jî cihê dilxweşiya cûtiyaran e. Serçavê avê jî ev sala li gundî dusêkeka yazayî û bizna Xwedê dê berdewam be. Yaşim ve çi nemabûn hemî hişîk bûn bes ev sala hemiyet hatîne ve elhemdülillah. Ji sala 2020 ta sala 2025 746 kaniyên avê li gundên Sinûrê Parêzgeha Duhokê hişik bibûn. Bi gotina rêveberê avdêriya Parêzgeha Duhokê bîtin, ev sala metirsiya hişke saliyê nemaye. Sererayê hêşta delîvên baranbarînê jî mayne. ev sala spas bi Xwedê ku ew befra hatî jîşkê befirxû jî gelek cara baştir e ji baranê xas bû ava jêr erdokaniya gel rêja başa baranbarînê gehişte wê radey ku gelek kaniyê ku hişik bûn careka dî peqîne ve. Li Sinûrê Parêzgeha Duhokê ku zêdetirî 1200 gundan hene, piraniya wan piştbestinê bi çandinê û bax û bîstanan dikin. Sala borî, beşek ji wan gundan ji ber bêbaraniyê hatbûne çûl kirin. Sala derbasbûyî bi tinê 6 milîmên baranê barî bûn. Belê ev sala tinê li senterê bajêrê Duhokê 405 milîmên baranê barîne. Hevdem pitiriya pond û bendavên Duhokê serrêj bûyne. Ji ber vê baranbarîna van dumahiyan dever vegirtî tinê li bendavên Parêzgeha Duhokê ku bendavên Duhok û Xenis û Keşkan û Bêdihê nêzîkî 2 milyon û 500,000 metrên sêcayên avê zêde kirîne. Wekû mezin jî dibêjin, ev sala avê û avedaniyê ye. Peymanberwarî Var Mîdya, gundê Berêbuhar li Parêzgeha Duhokê.